Eve 10 sal em gazindê xwe digehîne berpirsa bo me tiştekî jî nake. Çi nake? Xwe tiştekî bo me nake. Eve 10 sal em vê ezabê de. Ama dibêjine me du hevekeyên û du hevekeyên bêhnekî hêcetekî digirin û bo me çi nake. Taxê daxilî şari'ê di nav kêvila em hez kirin yanî pitir xizmetguzarî belediyê şûlê xwe pitir bikin va şari'ê di kolana bo hawalê tê ya çêkin û ava vê re jî rastî gelek va kême û bîr tewaziya bîrek tenê ye bo kêvila xirek em hez kirin yanî du sê bîrê dî bine sê bîr yê an jî meşrû'ê ava çembele Ka çêkeştî rexê taxê zirga masîkê bû bû kêvila. Eva boriya çembelek hat evet bin me da bin şar'î. Em hez keyn yanî hikmeta me bû me wê av bû me bikêşî te nav gundî jî. Xwedî çi çi xizmetguzarî nîne. Ava me ya bê ser û ber e, şev têtin du sê saeteka nayêtin. Şare a ev şare ye, ev gireyê li vê dirkê, ev e de cam çi me gotê. Ca bê bide medrese, ca bê bide hedîqe. Teqn û tozayê bi ser me de tête xwarê. Ev e axir mal ez im, bederê min rast tête. Ehe got îşala berî hingê û piçeka hesû îna hayê kiriye îro he belkî bibînin jî û keyfa me hat û em dîv xudanê şefera re çûm ew dikir û ji vêrê wê ve ew zêdetir nîne. Erê wila. E hema heta wê re heye îna hinde kira wê re he du sê qelabek û çûn em ew tiştê diyar nîne. Xwedê dema baran tê ev gire bîte wekî to ew dî tehînê lê tê tin û teqinê lê tê me de te xwarê. Medrese kabîne al vê dirkê eyalê me rojê di baran naşite medresê. Min ê ku hey Xwedê ya bi çî ke ez vê rojê nafirike. Telefona Seyda dikem bijî me rêkirîne ez bînim. Ma dê di kî yê rabe. Kardanê di hikmetê me hemî pêş çav wergirtin. Lê hikmet ez nizanim yanî bû hetanî ke ariyê gel me nadet. Meş evan arîşa rizgar naget. Êdî ev xelke jî êdî şit bes hetan heta vî hedî sebrê bikêşît. Em nizanîn yanî kengî hikmet dê bi cidî ser axivê me rawest û dê kar bo me ket. Par teqrîben ev hîne bû. Gotî ev zivistan e serweda nabûrît îlla cedwe dihêne çêkirin. Lê ev e careka dî bû ew dem e û careka dî bû zivistan hêjta çi behs nînin. Yanî geştiye kîrê axir merhele ya geştiye parê berî çendeke me seredana parêzgeha Dogê kir. Gotiye dibûyne tender. Lê dî pê zanînê di me tenderê evî tender parê wan gelekê kêm e. Yanî çi belênder evan fir'a nagirin boçî bi hûn dibêt evî parey der nayêt karê di van fir'a de hey karê di van taxa de hey. Ev parê destnîşan kirî bo tenderê di evan fir'a gelet kêm in. Walla îştî em dîv me zanî boyê her her du tender boyê 700 milyon dînaran e. Wê dabeş kirin ya ji min ve yek ser 300 a yek ser 400 milyon dînara. Ev belênder dibêjin ev parê texsîs kirî gelekê kêm e em neşên ser vî karî kar kin. Belkî em bêne çend sal e gele sal e xwe e. Wa ev zirofê ew ê dî aborî û me aborî wî qeyrana û hatine ser û ew ê dî ku pare hin pare nehatiye ew ê dî kirin ku bişên şarî'ên me vêga bêne çêkirin. Bes we'dê daye me her wextekî bo jê mihafiza bit an cihetî beledî bi belediya du we'dê da me ku bo me çêkir şarî'ên me. Me arîşa avê je belê ava makê me me bîrek ay teqrîben em teqrîben nêzîkî 1000 mala 700 800 malan em me êk bîr vêga vê şolkê ava me bes ba me taleba bîrekê jî ya kir ew bîr jî hemî ew yanî Yê hatine wergirtin ji hatine kuştiya wezaretê bê teve inşallah dê bîrin. Tenayê ammeten û hemî Duhokê am. Heta nûke gelek ve çend seve ji 2014 ve ji ber qeyrana darayî çi proje wisa mezin nehatîne ku vê menteqê hemiyê taxtiye kin û çi mişkila nehêlin. Kêvala jî wekî wekî van menteqê dî hemiye her wekî tena wekî hewşkê ku hewşka dû eve dilibe ew jî hemî cadê wan neqêrkirî ne. Xasetan kêvalayê ku dû par hudûdê kîlometrekê di gundî de Carê din hatine qirkirin û her roza xwe av jî hate kêşan. Ev sala înşeallah ku ji mê 700 milyoneka teqrîben dê bo taxê mîtan hête terxankirin wê di fetra îlanê de nêzîk înşeallah bête îstîlam kirin ji lewê miqawelekî ve. Bêje ev ku ji me heye em destnîşan nakin. Ev ku ji me henê tête destnîşankirin ji lewê belediyata ve yan ji lewê qaymeqamiyê ve ji lewê muhafazê ve ev ve ne di destê me de ev ku ji me hene. Ev ku ji me 2022 ê ev ku ji me bi tenê Ew yê hatî û ev koçê me me yê daye be kê vala? Min ev da çi mentaqê dî?